Hıl be agri, hıl be, hıl be agri, hıl be. İhsan Nuri Paşa de sala 1893 de li Bakurê Kurdistanê li bajarê Bedlîsê tê dinê. Piştî perwerdeya salan di nava cemiyeta Te'aliya Kurdistan de cih digre û dibe sekreterê cemiyetê. Piştî ku dewleta Tirkiye sozê xwe yê li hemberî Kurdan nayne cî û serhildana Şêx Said Tek diçe tevgera xoybûn ava dibe. Bi biryara xoybûnê di sala 1927 de li Agirî serhildan dest pê dike. İhsan Nuri Paşa di serhildana Agirî de dibe fermandarê leşkerî. Ji bo azadiya Kurdistanê heta dawiya emrê xwe di nava kar û xebatan da bîye. Bi canê xwe girêdayê tevgera xoybûnê bîye. Piştî ku serhildana Agirî bi komkujiya dewletê û bi gelek zilm û zordariyan têk diçe, İhsan Nurî Paşa neçar dimîne û berê xwe dide Îranê. Ji bo ku careke din serî hil nede, gelek caran ji alî dewleta Îranê ve tê girtin û hefs kirin. Sala 1976 de li Îranê bi qezayekî trafîkê jiyana xwe ji dest dide.